Emîndariya giştî ya Encûmena Niştimaniya ya Kurdî li Sûriyê daxuyaniyek derbarê xistina rejima Sûriyê navê Berêz Mesrûr Barzanî, rawişkarê Encûmena Asayişa Herêma Kurdistanê û berbijêrê pedekê ya Seroketiya Hekûmeta Herêma Kurdistanê di nav lîsteya terorê de belav kir. Di daxuyaniya duh ya enekesî de hatiye, desteya bi navê dijî sextekirina pereyan û perepêdana terorê ya ser rejima Sûriyê ve lîsteyek tê de hejmarek ji kesayetî û keyan ku piştgiriya terorê dikin ragihand. û cihê seyr û matmayîyê ye ku navê Berêz Mesrûr Barzanî rawişkarê Encûmena Ewlekariya Herêma Kurdistanê di nav vê lîsteyê de hebû. Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê her wiha daye zanîn ku xistina navê Berêz Mesrûr Barzanî di nav vê lîsteyê de dide xuyakirin ku tû bingeh û biname ji wê desteyê re tune ye û bi tenê ew deste kar li ser ragihandina nûçeyên nerast û sextekirin û veşartinê dike. Ku hemû rola serpiştiyar û serkirdeyatiya Herêma Kurdistanê nexasim rola Berêz Mesrûr Barzanî di şerê terorê de û durxistina terorê wek hevalbendekî çalak di hevpeymaniya navdewletî ya dijî terorê de dizanin. û ew yek ji aliyê cîhanê ve danpêdan bi wê yekê hate kirin ku berevanî û bergirî di ber mirovayatî û parastina wê de dikin û şûfiniyên ew lîste belav kirine baş wê yekê dizanin. Emîndariya giştî ya Encûmena Niştimaniya ya Kurdî li Sûriyê her wiha balkişandiya ser wê yekê ku derdora 250,000 yên ji dûjeh û terora Sûriyê reviyane li Herêma Kurdistanê bicih bûne û bi aştî û aramî dijîn û Seroketiya Herêma Kurdistanê ku Berêz Mesrûr Barzanî yek ji wan e guhdanê dide wan kesên ku ji Sûriyê reviyane. Enekesê serbar kiriye ku di çarçoveya salên borî de ji şerê Sûriyê herdem Seroketiya Herêma Kurdistanê bi çareserkirina krîza Sûriyê biriyên siyasî û aştiyane re bû û cihê Rûmetê ku bi gelê Sûriyê re di astangiya wê de rawistiya, her wiha bi gelê Sûriyê re rawistiya û berevanî di ber mafê wan yên netewî û rawayî de kir. Di dawiya daxuyaniya xwe de Encûmena Niştimaniya ya Kurdî li Sûriyê amaje pê kiriye ku tûmatkirina rejima Sûriyê ji Berêz Mesrûr Barzanî tu carî ji qedir rola wî ya seroketî û mirovî û rola Herêma Kurdistanê kêm nake. Berûva jî wê yekê rêz û hurmeta wan li cem azadîxwaz û kesên birûmet û her kesekê di royê terorê û kiryar û binpêkirинên wan de rawistiya ye zêde û bihêztir dike.